Bele temaşevanê hêja ez niha ji berê xwe bidime şirovekarê siyasî Menal Hisko ku li gel min e ew jî ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser arastekirina tometan an ku Rûsya dibêje Qesede li hember wergirtina pereyan DAIŞan serbest berdide û Qesede jî red dike. Birêz Menal Dembaş, ev tometên ku Rûsya û Qesede rasteyê hev dikin, Rûsya dibêje Qesede di li bi hember wergirtina pereyan çekdar û malbatên DAIŞê serbest berdide û Qesede jî dibêje na rêkeftineke navdewletî ango rêkeftin navbera wan û aliyên navdewletî de di vê derbarê de heye. Rêz û silav ji bo we û ji bo temaşevanê ark. Bi rastî di destpêkê de ez dixwazim hinekî bênima ziman û mesela ku îro roj Sergî Lavrov werê vî axaftina ha bike, bêguman kesekî ku hemî balge li ber destê wî ne. Ji ber rewşa Sûriyê di bin kontroleke pir eskerî, siyasî, îstixbaratî Rûsî de ye û ji weke gotî seranserê Sûriyê ew jî û Amerîkî rastiya hemî tiştî dizanin. Lê em wekî miletê Kurd îro di Kurdistana di bin destê Sûriyê de dema em bên va milefata îro roj vekin ez bawer im ê gelek gelek zehmetî tê de hebê ê gelek kêşeyê giran tê de hebin ji ber gelek kes hene di nava vê de ne û ew kesane di nav bena di nav weke gotî ji aliyê PYDê ve ne û ji aliyê kesê serbixwe ve ne jî kê em hemî dizanin ku di 2014 de dema ku DAIŞ bi wê gurbûna xwe bi wê hêrbûnê keta gundê weke Wêna û Wêran û derbas bû heta Til Hemîs û Cez'a û Ew xeta ku jê re digotin xeta siyasî di neqebêna Sûrî û Iraqê de, yanî bi qeweteke mezin hat, lê di pey wê nara heker bête bîra we weke divê aramiyeke weke bi erebî divê hidna çêbû û ew hidne jî bi rengekî çêbû ku DAIŞ, serkirdê DAIŞ û PYDê di wî wextî de li Rimêlan bi hevdû re rûniştin û li wê derê hinek îtîfaqî hatine danîn, kê ew îtîfaqî kir, kî bi kê re rûnişt, ewana em ê bihêlne ji dîrokê re. Û heta digihête 2016 bê çawa bêje DAIŞ berê xwe da Reqqayê, da dor û berê Helebê û Dêra Zorê. Û ji alîkî ve jî kê berî niha serkirdayekî PYDê bi xwe dibêjê dibê berî hicûma Kobanê DAIŞ ji me xwest, got wextê ku win werin îtîfaqê bi me re bikin em hicûmî gund û bajarê we nakin. Yanî di wê rê de mana tu ava grûpana bi kêm zêde bi hevdû re dida û distan. Û ez karim xweşik jî bikê ragihênim di vê derê de heker dem ne munasibê min ava bê ne ziman bê çawa qatir çî wekî nemûne zilamê rêcîmê bû zilamê PYDê jî ê xuyayî ji Qamişlo Kobanê Efrînê hebûn ê go guftûgo û kirîn û firotin bi DAIŞ re dikirin di wê demê re û gelek bazar di wê derê de hene lê nisbetî pirsa te careketî go em vegerinê de Sêrgî Lavrov di vê demê de çima vê gotinê niha dibêje û hişkere dike, ji ber piştî rûniştina Hakan Fîdan, Serokê Istixbaratê Tirkiye û Elî Memlûk û levhatina ku li Rûsyayê bavdûre kirin yanî ew rê nêzîkbûneka li vê derê ev grûpanê hana ê ku me pir cara îşaret pê da me got ev grûpê ku ne li ser esasekî û berjewendiyê miletê xwe û îtîfaqek siyasî çêbûbin ê bûyî rengî jî kê herin û mixabin îro tişt hin bi hin zelaltir dibin. Baş e birêz Minel, em karin bêjin bi vê lêdwana Rûsya, Rûsya wê pişte Qesede ku ev demek bû li gel wê bû, wê berdê. Rûsya berî niha pir cara sîgnal didan lê mixabin Qesed mîna ê ku lingekî wîna bi kurdî em bi yek li erdê me yek li azmana me ye nema zanê çi bike eyn weke mesela Dema ku Gorbaçov hat Rûsya dê Postrîka anî û ew qelpax hilda bi Hemed Hesenên Heykel dibê devê qelpaxê destî dema qelpaxa beroşê danîbane ser ê fecirê hilênê ê bi carekê xirabê destê wî şewitand îro Qesed wer li serê xwe kiriya. Qesed di neqebêna Emerîka û di neqebêna Rûsa da û di neqebêna ku helwesta wê tune wê ne zelal û diyane wextê ez dibê Qesed ne rexê erebî rexê erebî riya wa xuya ye bi rêcîmê re bê bi kê re bê lebat nabikin. Lê mixabin rexê kurdî, rexê PYDê ê xwe xiste saladar, ew rexê winda ye, ew rexê bê proje ye û ew ê bi erzanî jî kê bête firotin û pir cara Rûsya yanî Efrîn, nemûna Efrînê ma qesed ji wê derê çawa ew di wê dê de firotin dane tirka li hemberî Xûta bû. Li hem niha levhatina ku çê bê bi qesedê re yan jî bi tirka re ê li hemberî Idlib bê û ev kesana ê ji vê muadela siyasî Bi weke dibê bi îflas derkevin û ê ku qelem danî miletê Kurd a di bajarê Kurdistanê de. Baş e, redkirina Qesedê ji tometa Rûsî re çi behayek jê re heye li hember welatekî weke Rûsya? Rûsya dibêje ku wê lêkolînan dest bi lêkolînan jî di vê derbarê de kiriye. Gelo rast e welatên navdewletî weke ku Mezlûm Kobanê dibêje hevpeymaniyan ku hemahengî navbera wan de heye derbarê serbestberdana çekdarên DAIŞ'ê. Dema ku qesedê çekdarên DAIŞ'ê yên Reqqa yên Dêra Zorê berd dê. Welatên navdewletî ku Amerîka serperiştiya we dike hevpeymaniya navdewletî agadarê vê proseya serbestberdaniya ku tevaya hêzên xwe xistibûne ger da ku DAIŞ'ê ji nav bibin. Ev gotina ku Mezlûm Kobanê dibêje wekî tim û tim wextê digotin hevpeyvanê me bi dewleta û bi dinyayê bi alemê re heye û di rastiyê de tu tişt tune bû. Çawa di vê derê de divê îsan yanî hebekî mêjiyê xwe bi kar bênê. Yanî Mezlûm Ebdê bi kê dikenê? Çawa ê dewlet werin berdana DAIŞ'ê guftûgo bikin, DAIŞ ke îro grûpek Yanî weke tu bêjê bi qirêjtirîn, xwînmiştirîn grûp tête hesêbê ê û heta weke vê saetê dewletê Ewropî û dinya DAIŞ'ê xwe qebûl nake wa vegerê nava xwe ê çawa we serbest berdê. Yanî li vê derê de bi rastî jî kê tiştekî mixabin tiştekî pir xerîb û ecêb a. Di destpêka 2014 de weke min ji te re anî ziman heta weke îro tim û tim Ewa DAIŞ berdaya, gotiye ji ber ku malbatê wa daew kirine bi nafekî însanî, DAIŞ berdaya ji ber ku eşîra mudaxile kiriya, DAIŞ berdane gotiye ji ber ku destê wana nebûye bi xwîn, lê di eynî wext de ka hebsçiyê, zîndançî, ê Kurd ewê ku dizîne di zîndanê wa de na, me nedît ew kesana hatine berdan, ewê ku ne di qada şer de hatine girtin û tu gunehê wa tunebû, bes kes ne xwedî helwestek siyasî bûn, lê DAIŞ'ê xwînimij, Got bi hezarê keç û xortê Kurda îro hê jî di destê wa de ne û bi destê wa hatine şewitandin û kuştin. Îro wa di berdê tu dibê peymanek navdewletî hebû. Ka bere wê peymanê ji me re zelal bikê, diyar bikê, pêşî miletê Kurd bikê. Ma peymanê wer gerek ne bi dizî bê. Baş e birêz Menel. Pirsa herî girîng di vir de. Amerîka glopa kesk ji bo Tirkiye pê xist da ku êrîşî Serêkaniyê û Girê Spî bike. Rûsya bi vê lêdwanan heye ku radikihêne DAIŞan li hember pereyan serbest berde qesede. Nayê wateyê ku pêxistina glopa keske bi awayekî eşkere dîsan ji bo Tirkiye da ku êrîşî qesede bike yan jî qesede bi tenê me li hember tebeya hêzên ku êrîşî navçeyê bikin. Bêguman pirsa te pirsek pir giring e û ya herî rast e jî kê û îro roj dema ku em siyasetê guhdar dikin mîrata siyasetê di berjewendiya de li ser berjewendiya ava dibê ji ber wê na jî kê tu dibînê îro di rewşa Sûriyê de yanî deverê Kurdistana di bin destê Sûriyê de heta ku ji Tirka ji Amerîkiya tê dixwazê wê deverê ê destê xwe de bihêlê û ê bihêlê jî kê. Lê ji ber ku projeya Rûsî ji roja roj ve ew e ke sera Sûrî bi giştî careke dî cografyeta wê di bin destê Şamê de bê û ez bawer im di dema bê de ji ber mana Beşar El Esed ke wextekî ne dûr e ya jî kê ku Amerîk û Rûsî jî lev hatin bi ware çê bê. Lê ê çilo va grûpa ji vê derê hilênin û çawa berjewendiyê Rûsya û Amerîka ê levdû bikê gelo Ji alîkî ve Amerîka bi Rûsa re bi ser gelek xala lev dike lê ji alîkî ve ser gelek grûpa wekî nemûne wextê ku Tirk hicûmî devera di bin destê Amerîkiya de bike gelo Amerîkî çawa lê dimeyzên gelo Amerîkiyê wê çawa qebûl bikin di muadela xwe yê siyasî de ji aliyê dî Tirkê ve Rûs Ev derbasbûna ku we ji nûçekanê xwe pirs kirin yanî li Dêrikê û Qamişlo û Serê Kaniyê ke ev dewriyatê Rûsî dem û Amerîkî li qayê hevdû dibin ew bi xwe jî ke her du kêz mesela weke bi erebî dibê menatiq nifûz e û Amerîkî bi hişkere ji wan re dibêjin dibêjin ev dever devera me ya nêzîkê vê derê nebin. Lê firotina Qesedê pirsa herî giring di vê derê de bê çawa ji aliyê Tirkî ve ê di Idlibê de levhatin çêbin grûp bêne firotin ji aliyê Rûsa ve ê Gelek grûpê bi ser rejîmê ve ne weke Îran û Hizbullah wa divê wa na çengê wa biqusênê, ji aliyê Amerîkîya ve jî kê daw bê kirin divê Qesed helwesta ya bibê beşek ji rejîmê û PYDê ji xwe ew ji roja roj ve heta weke îro me gotiye kesek na weke gotî bi perê xwe bi karê xwe ev xizmet ji rejîmê re kirine. Baş e li gorî pêşhate û hevkeşên ku me amaje pê kir birêz Menel. Çi sînaryo pêşbînî kiriye ji bo navçeyên kurdî bi taybetî? Bi rastî jî kê em divê zelal bin û divê em zelal jî kê biaxivin û em rastiyê çixa tehlê li ber çav dênin. Piştî heft heşt sala şoreşa Sûriyê ew dijmin kak Zinar di vê derê de divê em behsa dijmin nekin. Îro hemî kes dizanê ku Kurdistan nav çar dijmina de weke gotî parçe bûya. Lê dijminê nava me ê ku îro Em ji hemî tiştî dûr kirin. Dijminê nava me bû ê bû sebebê paşkirina paşketina me siyasî û daxwazê gelê Kurd. Îro roj. Rewş ne gelekî sehl e, rewş pir xirab e. Têkçûna Efrînê, Kobanê, wêrankirina Qamişlo, feqîrbûn û birsîbûn divê va hemiya li ber çav dênin. Yek rê li pêşiya Kurda eya ew riya ku îro elaqatê diplomasî bi dewleta re çi diriya Amerîkiya re bê, Rûsa re bê, Ewropiya re bê, danûstandinê bi îtîlafê re bê, em karibin mafekî miletê Kurdî weke dibê destûrî û şer'î di deverê de pêk bênin. Ev ji alîkî ve, ji aliyê di dua ve divê bi taybetî ene kesê ji va sîgnalê rûsta li ber çav bigirê û zanibê ku îro ew terefê dawa destê levhatinê pê re dikê, destekî neraste xapandine dixwazê xwe pê şer'î bikê di nav gelê Kurd de di demekê de ku îro bi grûpeke destê terorê tête hesabkirin, divê ene kesê karê xwe yê siyasî berdewam bikê û divê di berjewendiyê gelê Kurd de bê û nekevê bin bandora weke wê demonstrasyona berî du rojan Qamişlo ke 26 partî derketine di wextekî de ku xelk der xwest derkeve ji bo birsîbûnê ewa rê li pê girt û 26 partî derketin û em hemî dizan ew partî hemî jî kê yek partiye weke Ehzabê Cebha û Hizbê Be's ne zêdetir kêm zêdetir wêna tune ye. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hisko ku tu li gel min bûyî. Gelek spas.